Her cihekî bin dembaş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş û zê bultenê ji banga hevjîna Fuad Îbrahîm dest pê bikim ku li ser rûpela xwe ya taybet li Facebookê bang kiriye ku çarenivîsa tevaya girtiyan yên li cem PYD û Rojavayê Kurdistanê were diyarkirin di nav wa de jî hevjînê wê Fuad Îbrahîm ku Fuad Îbrahîm ku bûa dema çand salekê Lê çarenivîsa wî nexuyaye. Hevjîna wî tekeziyê dike li ser wê çendê dibêje ku divê çarenivîsa girtiyan were xuyakirin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya heyva hefte belav kir û tê de behsa çendîn mijarên girîng yên girêdayî bi rewşa Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî û hin mijar û babetên din kir. Naveroka raporta siyasî ya PDKS'ê di vê raportê de min bipîse. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya heyva heftan belav kir tê de behsa çendîn mijarên giring yên girêdayî bi rewşa Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî û hin mijar û babetên din kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di destpêka raporta xwe de behsa rewşa Sûriyê bi giştî dike. Dibêje, çendîn hêzên navdewletî û herêmî hene destwerdan di xaka Sûriyê de kirine ew jî bi şêwe û mebest û armancên cêwaz, wate her hêzeke li gorî berjewendî û armancên xwe destwerdan di Sûriyê de kirin. Got, Rûsya derbasî xaka Sûriyê bû biriya imzekirina agirbestekê bi rejîma Esed re. Amerîka di riya şerê rûbirûbûna DAIŞ'a terorîst û terorîstan derbasî Sûriyê bû. Welatê Îran bi hinceta riya peywendiyên stratejîk li gel rejîma Esed hêza xwe derbasî Sûriyê kir. Tirkiye jî bi hinceta parastina ewlehiya xwe ya netewî û sînorê xwe, hebûna xwe di Sûriyê de bihêz kir. Ya herî dawî jî milîsên bi ser Hizbullaha Lubnanî ew jî bi riya tewera berxwedanê û her hêzek ji wan hêzan bi hincetekê û şêweyekî cêwaz derbasî xaka Sûriyê bûn lê tu ameje nîne ku kengî ew hêz wê ji Sûriyê derkevin. Raportê serbar kir û got ku welatê Amerîka bi tenê car bi car niyaza vekişana hêzên xwe ji Sûriyê radigihîne. Lê tiştê ku diyar dibe Amerîka hebûna xwe bihêztir dike bi taybetî piştî îmzekirina rêkeftina petrolê navbera Qesedê û kompaniya Delta Crescent ya Amerîkî de. Ew jî bi armanca aktîvkirin û nûkirina weberhînana petrolê li hin navçeyên li rojhilatê Çemê Feratê û rêgirîkirin li destdanîna grûpên terorîst li ser zeviyên petrolê. Serbar kir ku Amerîka radigihîne û dibêje vekişana hêzên wê ji Sûriyê girêdayî ye bi hin şert û mercan, ew jî rawestandina şer li tevaya navçeyên Sûrî, serbestberdana tevaya girtiyên siyasî yên di zindanên rejîmê de, dîtina çareseriyek siyasî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê li gorî Cinêf yek û biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254, wate Amerîka wekû hêzên biyanî yên din wê di Sûriyê de bimîne û jê ve nakişe. Raportê da xuyakirin jî ku niha hewl li ser asta navdewletî tê kirin ji bo yê derxistina hêzên Îranî û Tirkî û mîlîsên Hizbullaha Lubnanî ji Sûriyê. Diyar dibe ku hevtêgihiştinek û hemahengiyek navbera Rûsya û Amerîka de heye di vê derbarê de. Got, Ev têgihiştina navbera her du welatan de gehiştiye wê astê jî bi hemahengî li gel aliyên navdewletî car din komîte û desteyên taybet bi destpêkirina diyalog û danûstandinan werine aktîvkirin. Mîna Komîteya Destûra Sûriyê ya Pêşerojê ya ku biryar e di dawiya vê mehê de dest bi karê xwe bike. Her wiha amadekariyên Desteya Danûstandkara Sûriyê di vê çarçoveyê de ew jî hevdemî sepandina sizayên Amerîkî li ser rejîma Esed ku projeya sayasî zer niha di warê cîbicîkirinê de ye. Her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya heyva heftan de ronahî xiste ser teqîna Libnanê ya ku di çarê vê mehê de pêk hatibû got, Egerek mezin heye ku ev teqîna bihêz ya ku çêbû li bendera Beyrûtê bandorek wê li ser deverê bi giştî hebe, bi taybet li ser rewşa Sûriyê û ku guhertinên nû li ser asta civaka navdewletî û desteya Netewên Yekgirtî de çêbibin. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet çarenivîsa her sê navçeyên Kurdî, Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spiyên ku ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve Hatine dagîrkirin rawestiya bi taybet li ser vekişana tevaya grûpên çekdar yên ku li her sê navçeyan dimînin kir. Got Tirkiye dibêje eger fakterên ewlehî û aramî li ser sînorê wê bi Sûriyê re peyda bibe di wê demê de ew ê hêzên xwe ji her sê navçeyên Kurdî derxîne. Di demekê de ku welatê Tirkiyê tu hewlek nekiriye ji bo piştevaniya berev aştiya siyasî çi li Sûriyê be diriya piştevaniya wê ji bo opozîsyona Sûriyê yan jî li deverên din bi taybetî li welatên erebî weke Lîbya û Qeter û hin welatên din be. Serbarî nakokiyên navxweyî di navbera Tirkiyê bi xwe de û nakokiyên wê li ser asta navdewletî jî bi taybetî bi Amerîka piştî piştevaniya Amerîka ji her du aliyên Kurdî re serpiriştiya wê ji danûstandinên ku di navbera her du aliyên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê têne encamdan. Herwiha raportê behsa hebûna Îranê di Sûriyê de jî kir û got, Îran dibîne hebûna wê di Sûriyê de giringiyek wê taybet heye, ji aliyekî dibîne ku hebûna wê di Sûriyê de xizmeta ecindeyên xwe dike û aliyekî din jî armancên xwe yên îstratejîk bi cî dike. Ji ber vê yekê Îran rij de li ser hebûna xwe di Sûriyê de bi taybetî li baragahên xwe yên leşkerî, tevî xistina fişar û sizayên navdewletî li ser wê, lê hîn jî rij de li ser mana xwe di Sûriyê de. Di dawiya raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ronahî xiste ser rewşa Iraqê ya ku niha tê de derbas dibe û rewşa Herêma Kurdistanê bi taybetî da zanîn ku Iraq jî mîna Sûriyê ye, rastî krîz û astengî û zehmetiyan tê û her çend hikûmeta Mistefa El-Kazimî bi hemû karînên xwe hewl dide ku vê rewşa xirab çareser bike hem ji bo bi dawî anîna milmilaniya navdewletî li ser xaka Iraqê û danîna sînorekî ji rol û hebûna Îranê di Iraqê de ku bûye sedema nepeydakirina aramî û ewlehî û cêgiriyê li Iraqê bi giştî bi taybetî êrîşên wê yên hovane bi ser navendên sereke li Bexdê li aliyekî û handana mîlîsên bi ser ve ji aliyekî din ve serbarî hewla hikûmetê ji çareserkirina doseyên darayî, gendelî, rêveberî û cîbicîkirina tevaya daxwazên welatiyan serbarî hin babet û doseyên din. Derbarî rewşa Herêma Kurdistanê, raportê piştevaniya Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ji bo hikûmeta El Kazimî nîşan da got, Serkirdayetiya Herêmê piştevaniya hikûmeta Kazimî di kar û erkên li ser wê di hemû waran de hem li ser asta Iraqê bi giştî yan jî dozên ku nakokî li ser hene navbera Bexdê û Hewlêrê de dike. Rêxistina Amûdê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye duhnehê Tebaxê malbata Pakrewanê di hêzên pêşmergeyên leşkerê roj de Eldar Hewas Nadir xelat kir. Şandek ji Rêxistina Amûdê serdana mala Pakrewan Eldar Hewas Nadir kir û wekû wefadarî û dilsoziya malbatê di xizmeta doza Kurdî de PDKS'ê ew malbat xelat kir. Ji aliyê xwe ve jî malbata Pakrewan Eldar spasiya şanda PDKS'ê kir û wêneyeke Pakrewanên Pêşmergeyên Leşkerê Roj diyarî şandê kir. Eldar Hewas Nadir dê 26 ê meha dehan ya sala 2017 an de di şerê berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de şehîd ket. Doh li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê zarokekî pênc salî di korteke ku de girtî bû ji naftê xeniqî û canê xwe ji dest da. Ji derên taybet ji erkê re ragihandin ku doh zarokê bi navê Yasîn Kazimê temen pênc salî dema ku li tanişta mala xwe yarî dikiran got dileyîst kete kortekê de ku hatibû pirkirin ji betrola reş û di encamê de zarokê bi navê Yasîn Kazim canê xwe ji dest da. Herwiha ji dere taybet ji erkê re da zanîn ku gelek kortên ku Hatine dagirtin ji petrolê di nava taxên bajêr bajarê Qamişlo de hene, metirsiyê li ser jiyana zarokan dirust dike eger newne pirkirin û girtin bi yekcarî. Niha jî ez ê berê xwe bidime cem birêz Kazim Ehmed bavê zarokê bi navê Yasîn ku duh di korteke de girtî bû ji petrola reş nafta reş xeniqî û canê xwe ji dest da. Ez biçime cem bêhtir ku ew ronahiyê bixe ser çîrokê de bi çi rengî kurikî wî yê pênc salî xeniqî. Kak Kazim kerem ka. Silav û rêz ji te û mêve temaşevanê hêja re û Gelek spas. Em gelek spasiya we dikin. Ev yanî musîba me ne em kiwa wekû malbata Yasîn tenê bû. Musîba min ya yanî ya çi zarokekî maret bû ji vê ketina kevê vê gorê de yanî. Yanî musîba min ya dikarî bêjî ya miletekî bû. Ev netîce bi şaşîtî bi çêbûn ev golê henekê di nav aliyê taxa de hiştine vêvirî vekirî. Ev netîce xeletiyê û canek zarokek emrî pênc sal temenê pênc salî jiyana xwe ji dest da. Belê baş e kak Kazim eger tê behsa çîroka xeniqandina kurê xwe jî bike bêhtir bi hûrgulî tu li ser bisekinê kengî bû çi demek bû çawa eger li gor zanyariyan piştî dûvçûnê çawa ketibû wê kortê de bê ku kes agahî lê bê ew kort li kîja aliyê mala we bû yanî ne cihê dîtina xelkê bû? Di duh roja yekşemê dora saet 11:30 heta 12 kurê me nebedî bû. Yanî me em lê gerihan nexuyayî bû. Em li va malê cîrana lê geriyan. Mixabin me nedît. Em. Ciya wî nekir telîfonê min kir ez hatim malê û gola Yasîn nexuyaye. Em rabû gerin. Ev gol yanî belkî 15 metreyan dûrî me ye. Dikeve bakur de. Bakurî mala min. Yanî şara neqeba min û golê de ye. Belê. Ji vê em hatin yanî wextê me gol mala cîranan de ez rabû çûm ber golê. Ez bi xwe sê cara çûm ber wê golê yanî het milê meyzan tiştek xuya nekir û dîsa me gera xwe lê timam kir. Cîranê me ew nake ew jî hemû ji bo xatirê wî bibînin me di rêya camîya re jî bakirin û Yasîn nexuyaye. Cîranê me hemû lê derketin hemû ka alîkarî bi me re kir di gera wî nake de. Cara duduwa cîranê me çûn mezan wê destin wilo xuya dikin di nav golê de wilo ne zelal in. Dest yanî wek lapikan e wek bûkê lastîkî ne ew wilo. Darekî tavêjin dikişên dibînin wê termê Yasînê tê de. Me me rabû birine nexweşxaneya nêzîk ya Taxa Enteriyê. Li wê dê mixabil ew belkî demek zêdeyî nîv saetê tê de xerq bûbû, fetisî bû. Me Yanî qeder Kak Kazim qeder ji me zûtir bû. Piştî ku we derxist yanî aliyên peywendîdar dûvçûn nekirin meselen kamîrayên çavdêriyê ji ber di serdemê niha de her taxik û kamîrayê we yê çavdêriyê hene meselen çavdêriya wê dirê kir bê dîtibin Yasîn çawa gihiştiye wê dirê çawa xeniqiye ev tefasîl bo re nehatine xuyakirin? Ne ev nake heta niha bi me re nehatine xuyakirin. Tiştê ku niha tê zirakirin ew wan e ku weke lijneyekê ji xwe çêkiriye û werin me bibînin. Mesela ev gunhê henekê çêbê an çênebê. Em heta niha wekû bes keral têne cem me yanî tên mesela ka bi çi awayê çêbûye ema wekû berpirs an ev nake kes nehatiye cem me. Baş e kak Kazim, daxwaza te ew kesên ku berpirsiyar in û desthilatdar in em bêjin çi ye? Di heman demê de ew kort yanî li wê dirê ji ber çi nedihate dagirtin yan girtin heta ku di encamê de Yasînê 5 salî xeniqî yanî di vir de daxwaza te çi ye? Daxwaza min yanî îro me şewta xwe xwar êşa ku me xwarî kesê dî nexwe yanî ti zarokê dî wê an ti malbat wê derdê wê şewatê nebîne. Em vê nake digihine cihê we yê desthilat ê ku xwe dibînin rêveber di vê welatê de. Ev şaşîtiyê ku hatin ev mayînê ku dû va deman ev golê heye dû va deman ku çareseriyek jê nedîtin ev netîca xeletiyê yanî bila mero ne hisên û piştî hedes em nûke xeletiyê serrast bikin. Gerek ev heye çareser bûbane berî du sal e. Piştî ew şerê serê kaniyê xelas bû ew nake çê bû ev kurd heye çareseriyek jê hatibe danîn heta ku ev facaa henekê li cem me çênebûbane. Wem yanî Belê kerem ke. Berdewam be. Yani ev binakê ji ve kesê berpirs tê xwestin nû çareseriyekê ne ev gol tenê belkî bi gelek bi tê golan bi navê vê golê hene di taxan de li çolan vekirîne yani hinek serê we girtîne ev binakê divê hemû çareserek ji we re werê danîn. Baş e kak Kazim te di nava gotinê xwe re te got aliyên peywdar têne cem te dibêjin ka mesele çawa çêbûye. Gotina wa çi bû ji xeyrî bê pirsî yanî wa çi digot vê derbarê de? Ne min got hê nehatine Hê yanî evê nehatine. werin mesela nehatine ewana kê neyt kirine werin min gotî rê xwestine. Ema inu tiştê kerara têne yanî qenaat têne cem me mesela inu çilo ew çi rengî çêbûye. Baş e. Yani wek kera qenaat nedî jê hatin mesela nû tefasîlê hadisê bi çi miqamî çêbû. Baş e gelek spas ji bo kak Kazim. Ehmed bavê zarokê 5 salî bi navê Yasîn ku Xwedê ber rehma xwe bixê deh nîvroyê ji malê derket bi ku here ji xwe re bilîzê di nava zaroka de lê kete wê korte dagirtî ji nefta reş û canê xwe ji dest da gelek spas. Yasaya PYD ya taybet bi parastina mal û milkên kesê nehazir bûye yasaya destkariyê di mal û milkên xelkê de yên ku ji ber biryar û kiryarên wan reviyane û maf didê xwe mal û milkên xelkê bi dizê. PYD bi derxistina yasaya taybet bi parastina mal û milkên kesên nehazir anku xaîb di siyaseta dorpêçkirina welatiyên Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Yasaya PYD nû. Jimarek madde û bend pêk tê û tê de maf dide xwe ku destekariyê di mal û milkên xelkê de yên ku ji ber biryar û kiryarên PYD'ê riviyane bike. Her wiha yasaya PYD'ê dibêje eger di dema salekê de kesên nehazir yan jî kes û karên wî pile yek û pile du neamade bin, beşek ji mal û milkên kesên nehazir wê were jidestdan ku dike 25 li ser sedî ku heta weke niha di tevayê yasayên cîhanê de tu yasa bi vî rengî nîne. Li gorî yasaya PYD'ê ji mafê komîta devçûna mal û milkên xaîb pê girêdayî berhînan bike û dahat bikevine xizmeta geşepêdana civakê de û erke li ser komîta karûbarê mal û milkên xaîb bi rê ve bibe. Ev yasaya PYD'ê gelek dengvedan dirust kir û tevaya xelkê Rojavayê Kurdistanê ev yasa red kirin û bi diziya mal û milkên xelkê bi nav kirin. Tê zanîn ev siyemîn car e PYD'ê yasayan bi vî şêweyî derdixe. Yekemîn car di sala 2015 de ku PYD'ê yasaya rêvebirin û parastina mal û milkên derbder û penaberan li her du bajarên Qamişlo û Hesekê derxist û di sala 2008 de heman yasa li bajarokê Tebqayê ser bi parêzgeha Reqayê ve derxist. Yasaya PYD rêgiriyê li pêş vegera Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike û nahêle ew rojeke ji rojan vegerine ser zêdên xwe û kesên nehazir neçar dike ku mal û milkên xwe bi erzanî bifiroşin. Her li ser mijara Yasînê pênc salî ku xeniqiye di gola petrolê de zibir xwe dime cem Xanim Hemdiya Îsmaîl çalakvana siyasî niha bi min re. Xanim dembaş te bi xwe jî çîrok ji bavê kurik Kak Kazim bihîst çawa hate xeniqandin. Golên pir ji petrolê gelek in di bajarê Qamişlo û di nava taxên ku xelk tê de niştecî ye. Di destpêkê nerîna te şirova te ji vê çîrokê re çi ye? Yanî kî alî berpirsyar e, kî tawanbar e? Yanî bi çi rengî şirova jê re tê kirin? Serçava, spasiya dikim me tev gultena xwe nîro kir. Gelek spas, kerem ke. Û em sersaxiyê ji malbata Yasîn re dixwazin û aramiyê ji dê û bavê wî re dixwazin. Û gelekî dilê me êşiya li ser vî zarokî temenê pênc salî bi vê şêwayî hat xeniqandin û ji destê ihmal, ji destê ku yanî tiştekî bi destê merova tê çêkirin yanî rihek dire yanî gelekî zor e, dilê dê û bava dişewite bi vê rengî gelekî nexweş e. Ev bîrê wilo di nav mala de û di nav tara de gelekî ne baş e û pêwîstiya wî tune ye yanî wextê îşê wan pê hebû gerek piştî îşê xwe qedandin rêk ji vê bidîtana yanî ya bigirtana ya dora wêna dorpêç kiribana, hesin kiribana, ser wêna bigirtana bi çemento yanî evaya gelekî xerab in ev rewşê wilo gerek agedar bana. Ev kesê berpirsyar di ber van tiştê hanê de gerek bêtir agedar bin û heger bîrin bihebin wek te got gelek hene, em hêvî dikin zûtirîn dem bi vî karî rabin û van tişta çareser bikin yanî. Baş e, di vir de xanime û ihmala ku te behs kir hatiye kirin ji aliyê aliyên peywendîdar yê li bajarê Qamişlo. Pêwîst e çi derheqê wa de were kirin? Sizadan e, gilehlêkirin e yan jî ji bavê kurik re çi ji mafê bavê kurika ye ku xeniqî? Wila ji mafê xwediyê wan zaroka û bavê vî kurikê hanê ku dilê wî dilê wî û ca wî şewitî yanî ji heqê wî yê gilî li wan bikin. Ji heqê wan yanî ev du sal li gor me peywendiyê bavê lawik dîtin, gotiye ev du sal devê vê bîrê vekirî û li vê li vê tarê wilo yê û nêzîkî mala yî yanî 10 mitro 15 mitro tune ne yanî ew gerek tiştik di heqê wan de bê derketin. Heger ew kesê berpirsyar ê sereke heger kesê ew ê ku ku bi vî karî radibin û mesûliya wan e gerek wana ceze bikin yanî gerek bêjin û çima hûn bi vî karî ranebûn û heger agedar in hemû yanî divê çareserîkê bibînin yanî eva gelkî rewşek xerab yanî gelkî ji derheqê milet de ne baş yanî yanî tiştekî xerab ji bo milet tevî bi zarok bi mezin bin yanî evaya gelkî xerab ev rewşa hanî gerek çareser jêr bibîne. Gelek spas ji bo xanim Hemdiya Îsmaîl çalakvana siyasî ku bi min re bû gelek spas. Serokê Koma Civakên Kurdistan derbarê rêkeftina naftî ya navbera Amerîka û Qasada de dibêje ew ne agadarê wê rêkeftinê ne û ew rêkeftin divê li ser were rawestandin ji ber tevaya samanên di bin zevî û li ser zeviya Sûriyê de yê tevaya gelê Sûriyê û ne yê aliyekî bi tenê ye. Piştî ku rêkeftina naftî navbera Amerîka û Qesede de hatiye îmzekirin, Hevserokê Koma Civakên Kurdistan, KCK, rexne li rêkeftinê kir û dilgiraniya xwe bi wê rêkeftinê da xuyakirin. Cemîl Bayik, Hevserokê Koma Civakên Kurdistan di çarçoveya hevdîtinekê de li gel kanala Stêrk ya ser bi PKK ve behsa rêkeftina naftî ya navbera Qesede û kompanyaya Delta Crescent Energy ya Amerîkî kir û got ku ew ne agadarê wê rêkeftinê ne û bi tenê di rêya kanalên medyayî ve agadarî nûçeya rêkeftinê bûne. Hinek tişta li ragihandine dibînin, taqîb dikin. Asasê wan çi ye tamam nizanin. Dibêjin işte mesela bi şirketeke petrole îtîfaq çêbûye. Her wiha Bayiq got ku hikûmeta Sûriyê ku mebesta wî rejêma Esed e, ji wê rêkeftinê nerazî ye, wê bi neyasayî didê naskirin. Tekez kir ku tevaya samanên di bin erdê de û li ser erdê mulkê tevaya gelê Sûriyê ye. Ne tu kesekî taybet e, pêwîst e ew helwêstekê li ser vê girêbestê bidin. Heta işte Sûriye jî daxuyanî da ku em vê qebûl nakin, ne yasayî ye, ne hiqûqî ye û petrolê me ji te dizîn falan. Ê bi wê jî çi ser erdê be, çi ser bin erdê be, tiştê ku li Sûriyê de ê tevayî gelê Sûriyê ye. Ne yê hinek ye. Yani hinek nikarin ser ve war tasarrufe bikin, bikin milkê xwe. Me berê jî ew gotiye, niha jî em dibêjin. Yani ew anlaşmek bi şirketê petrolê ve çêbûyî çiqa di ve çerçevede em nizanin. Lazim e war be. Yani belki eger îro işte hinek pirsgirêkê aborî li Sûriye hene, li ser işte Bakurê Sûriye jî hene, eger ku wa pirsgirêka didin ber çava ki hinek wa derbas bikin bo wek îtîfaq wer pêşxistine ku vê îtîfaqê jî di çerçevê Sûriye de gor işte Sûriye pêşxistina em bo wê tişkî nabêjin. Fakat ki ne waye tabii ki lazim e me li ser vê bisekinin. Û derbarê nêzîkbûna Kurdî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Bayiq got ku em dibihîzin li Rojavayê Kurdistanê hindek alî pêngavan ji bo yekîtiya neteweyî tavêjin lê di rastî de em nizanin ew alî li ser çi rêk dikevin. Ê niha işte alî yekîtî netewî de jî li vir hinek gav tên pêşxistin, hinek daxuyanî çêdibin. Li ser çi esasî pêş dikevin, tabî me tam nizane. Û ji dema ku rêkeftina naftî navbera Qesede û Amerîka de hatî îmzekirin, PYD bi tu aliyekî behsa wê rêkeftinê nekiriye. Li gorî ku şirovekarên siyasî dibêjin, di nava PYD de dubare durist bûne, bereyek bi ser Qendîlê ve ye ku li dijî rêkeftinê ye û bereya din jî bi ser Amerîka ve ye û ew bi xwe jî piştevaniya rêkeftinê dike. Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser helwêsta Cemîl Bayiq derbarê rêkeftina neftê ya ku navbera Qesede û Amerîka de hatî kirin, zeberê xwe dime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Birêz Fuad dembaş di hevdîtina xwe de li gel kanala Stêrk Cemîl Bayiq bi tundî di hember vê rêkeftinê rawesta di destpêkê de bi awayekî giştî ev Tundiya wî, rexna wî ji vê rêkeftinê ji ber çi yanî sedem jê çi ye? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê AK re. Gelek spas kirin. Bê guman daxuyaniya û axaftina Cemîl Bayik îro tiştekî nû bû yanî hat xuyakirin bi hevalê xwe hevalbendiyê xwe rast e Sûrî û Îran yanî nama wî zelal bû ino şaşiyek tê kirin. Û ew çaşî ne heqê wan e û rexnê dike yanî yê çawa vaya çê bûye û evaya bi rastî namak din heyî jê re ji mamosta û General Mezlûm Ebdê re dibêje te xwe şaş kiriye. Û di hundirê axaftina wî jî de weke tehdîdê dike. Wexta ku dengê xwe dibîne dibe ciwanên şoreşgêr û û rêxistina pîrekê tişkî dibêjî. Yanî qala YPK nake bi carekê, qala PYD nake bi carekê. Ev jî namak din e ji wan re wek dibêje li xwe miqate bin divê hûn li me guhdarî bikin. Ev gişt bi hevdû girêde diyar e wek destpêkê got bi rengekî ji hevalê xwe yê ê dibêje Îran û nîzama Sûrî me ciyê xwe neguhertiye, em li ciyê xwe ne, karê dibi şaş e, em ne pê re. Name bi kurtî vî şeklî ye û tehdîd jî tê heye. Baş e mamoste Fuad ez ê yek bêkême ser we xala xala ku tu dibêjê dibêjî ji we re şaş in û xeta we heye berê Îran û rijêma Esed e lê di destpêka wê de dema ku te ev name şirove kirine em karin bêjin ku di dema niha de du bereyên sereke di nava PYD de Rojavayê Kurdistanê çêbûwe, bereyek ji we alîkek ji we bi ser Qendîlê vê liyê din jî bi ser Amerîka em bêjin ku girêbest li gel we kirine û hewl didê ku nêzîkbûn çêbibê. Di vir de ev her du bere kîja ji aliya nake niha bi herî bihêz e di Rojavayê Kurdistanê de ya bi ser Qendîlê ve yan ku Amerîka piştevaniya wê digirê. Bê guman yanî ez gelek agahdar tune di vî warî de li cem me lê ez dibêjim hêza leşkerî ew ê bimîne axur ew hêz di destê Qesedê de ye û di destê Mezlûm Ebdê de ye. Yanî lê divê em zanibin gelek şax û pakê Pkk hene. Yanî ev ciwanê şoreşgêr û van karê dikin heta îro bi xurtî Mezlûm Ebdê li ber wan nesekiniye. Meselen revandina zaroka ev biryarê gi derdikevin evanê çewt ev giş kelem in davên pêşiya wan û dixwazî yanî ev umûrana bigihê derecakê gi Heta ev danûstendin jî li bin guhê hev dûkeve yanî. Di gotina wî de jî baş dihat xuyakirin ku no ev karê hatî kirin û ev tiştê çêbûye bi xêra me çêbûye û divê spasî ji Ocalan re bê. Ilmen Ocalan ev 20 salî di zindanê de ye û tiştekî dî jê derneketiye yanî di vî warî de lê ew ji qazî ve ya dibêje Xwe di paş Ocalan de vedişêre lê ew wek dibêje bera lê heger tiştek hebe spasiyek hebe eva ya karê me ye karê lev qiyada me ye yanî divê bê kirin. Ev jî îşaretek e ji rola Iqlîm Kurdistan wexta Mezlûm Ebdê spasiya Qiyada Iqlîm kir û bi taybetî Nêçîrvan Barazanî serokê Iqlîm. Yanî gelek name şandin vî zilamî ev xuya kir ke rewş di nabêna wan de gihaşt qonaxekê nema tê veşartin. Ez bawer im di dema bê de ew ê li hember Mezlûm Ebdê barek giran hebe. Gelo heya kîja derecê kare xwe ji bin barê wan derxi ya na? Bi hêvî ne ke kare bi xwe derxe û di vî projeya xwe de berdewam bike, çi di nêzîkbûna çi di nêzîkbûna tevgera kurdî de. Û çi danûstendinê bi Amerîka re bêtir xurt bibe, di baweriya min de ew ê di berjewendiyê miletê me de be. Ber rojê bê ev gotina Cemîl Bayik ew ê baş şirove li ser bibe û ê tevliheviyekê çêke. Baş e mamoste Fuad, vir de di vir de pirs ew e, dema ku daxwazê ji Mezlûm Ebdê dike ku vegerin dîsa şêwira xwe bi Qendîlê bikin û ev rêya ku we girtiye pêşiya xwe şaş e, nayê wateyê ku Amerîka li aliyê din siyasetek siyasetê wê siyasetê bi dijî dike ku êdî cihê kadroyên pkk yên ser bi Qendîlê ve li Rojavayê Kurdistanê nemaye û ew siyaset ketiye warê bicîkirinê de. Bê guman Amerîka li ser vê xetê baş dişuxile yanî û Amerîka li gor malûmatê hene hinek derxistinê jî wek Rojnamevanê rojnamevanê Tirkî derketin nû Amerîka ji wan re gotiye me gelek ji kesê Qendîlê ê pkk me ew ji Sûrî dane alî. Ev heya kîja derecê rast e ev gotin ya na bes fedî gelek daket nav sosyal medyayê ku wek Sebrî Ok, wek Elî Şêr vana hatine dan alîn û ji Sûrî derketine. Lê heta aniha em wek nûçeyê taybet em nizanin gelo ev tişteya kîja qonaxê rastî ya na. Lê mere giş digihê gi tiştê karê îro tê kirin Qesedê û bi serokatiya Mezlûm Ebdê û ev xeta li ser dimeşê, em zanin ev xet ne li gor tela pkk tê lê dadqurtand heya anha ji îro pê ve xuyayê Cemîl Bayîq derket û nema dadqurtîne û namak da. Ji ber vê yekê jî dibên dema bê wê gelek tişt zelal bin. Baş e mamoste Fuad, derbarê danûstandinên kurdî û kurdî dema ku Cemîl Bayîq dibêje em ne agadar in bi tenê di rêya mîdya ve me nûçeyek bihîstiye behsa nêzîkbûna neteweyî dike yanî di vir de dema ku dibêje ne agadar im û em tiştekî jê nizanî yanî şirove di vir de watayê wê çi ye ji gotina wî? Di baweriya min de ev gotin ne rast e û ew agadar e û bi hûrayî û girsayî temamî. Lê ew dixwaze bêje ez ne agadar im wek bi mana ev biraderê me bi me naşêwirin. Lê agadarê çi çêdibe lê nerazîbûna xwe xuya dike bi zimanekî diplomasî naxwaze bigihê Ew qetandina di nabêna xwe û ev hêzê gidan û stendinê dikin. Yanî ê bi serokatiya Qesedê dan û stendinê dikin û di Qesedê bi zelalî got, Em beşekî teybet in, em partiya digihînin hevdu, em ne ser partiyekê mehsûb in. Û evaya ku di karê gi dibe praktîkî di warê dan û stendinê de vî tiştî zelal dike, Qesedê nakeve hundirê guftûgoya lê ew jî wek Amerîka dibîne û divê li vê dan û stendinê miqate bin û kelemê di nabêna her du hêla de hilînin. Ev tişt teb'an Diyar xuya dike ne li hesabê Cemîl Bayik tê yanî ino çawa bi vî rengî ji nav lepê me derdikeve û dere cîkî din û bi me naşêwir û em nizanin çi dike û çi dibe. Yanî ew di sûretê danûstendinê de ye lê ew îden ketiye şikûka bi nerîna Mezlûm Ebdê û bê dihesigin û tiştekî jê tiştna jê vedişêre û karekî dike bê razîbûna wan. Baş e mamoste Fuad, te got di dema bê de astengiyên gelek wê çê bibin li pêşiya va danûstandina ango di pêşeroja Rojavayê Kurdistanê de. Lê niha Rojavayê Kurdistanê birçîbûn, bêabûn, bêkarebe, revandina zaroka, girtina lawan, fişar li ser derbideran yê Serêkaniyê, Yanî ev hemû ji Rojavaya Kurdistanê hene. Ji van xirabtir wê çi bike meselen weke ku tu dibêje gef xwarin ku astengî durist bin. Ji van bêhtir wê çi çêbe, çi çaverêya xelkê Rojavaya Kurdistanê dike? Yanî milet di nav nigar çûye, em bêjin nebêjin yanî gelekî zehmet bûye. Çi Di warê aborî de, çi di warê dan û stendinê de, çi di warê. Nema karî jiyana xwe bimeşîne, şeklekî piçek razîbûn çi di warê xwendinê de be, ev kar giş hatine kirin yanî. Ji ber vê yekê jî em dibînin ev nêzîkbûn belkî me re karibe bi hevdû re li pêşiya vê tiştê heyî bisekine. Lê li hêla din tu bala xwe dêyê, berî du riyayê çûne qerarek derxistine malê xelkê ji wan bistînin û ji xwe re bidin bi kirê û ev dûrî tiştê çê dibe di dinyayê kişî de û di bin navê demokratiyê de û bin navê parastina malê xelkê. Parastina malê xelkê ji we tê xwestin di warekî de hûn wan biparêzin ji diza û ji kesek nekeve xaniya û milet biparêzin. Ne hûn herin xaniyê wan ji wan bistînin. Gelek kes derketine derve, avokatê wan hene, karin vî xanî bidin bi kirê, karin vî xanî bifiroşin. Ev heqekî teybet e ji wan kesana re. Lê tu bike xwedî û tu ji wan bistîne û tu ji xwe re bid bi kirê, ev çê nebûyî yanî ev bi xwe kelemek e, yek ji wan kelemê gi davê ber nigê danûstendinê ya du da warê xwendinê ji îro pê ve ew şehadat neman ji xeyrî xwendina me pê ve û heta xelkê wan, zariyê wan ê PYDê û ê qiyadatê ehzabê bi wan re kar dikin we li dît posta Doktor Ferîd Se'dûn dişînin medreseyê nîzam û bawerî bi wê şehadê tune. Kî yê di nav nigar here ew miletê belengazî feqîr Gi nikarin zariyê xwe zarokê xwe bişînin medarisê teybet ku xwendina xwe bikin. Ewane jî ew ê bivin weke dibêje cêşek ummî û berra nav milet din û evaya jî karîsa dikin serê miletê me. Ew van karana dikin bi rengekî zane û armanc jê ev rê giş li ber van kesana bê girtin li ber cîlekî di rê tune be ya tê bê bêja bi min re şer bike û biv hevalê min û ez ê meaşê te bidim te ya jî tê tu karê di li ber te tune yê tê derkeve ji wê welatî. Ev lîstika dibe gelekî xetîr e bi rastî. Gelek spas ji bo birêz. Belê bibûre mamoste, kerem ke. Ev divê Encûmena Niştimanî bi xurtî di guftûgoyê xwe de van tiştana bid ber wan û çareseriyekê bibîne û ne bi şirîkê vî karê xerab divê ne bes divê vegerîne wan vegerîne ji vî karê xerab û Baş e mamoste Fuad, te behsa Encûmena Niştimaniya Kurdî danûstan nekir. Dema ku Mezlûm Ebdê Ji wan re dibêje ew kesê ku bi vî karî dirabe karê revandinê, teedayê şexsê min dike û piştre tiştek zitîne û ew siyaset berdewam bibe. Di vir de yanî Mezlûm Ebdê bi xwe jî ew aliyê ku va kiryara dike ne desalatdar e li ser wan yekê. Çend car li ger Encûmena Niştimaniya Kurdî soz daye ku vê kêşê çareser bike û hîna jî berdewam e. Yanî Encûmena Niştimaniya Kurdî ku li ger Mezlûm Ebdê Gotûbêjiyê dike, ew bi xwe sozê dide û bi xwe jî nikare. Yanî di vir de çi çareserî heye? Encûmena Niştimaniya Kurdî wê çi bike di vir de? Ev bi xwe nîşana nakokiyek nabêna wan de ne. Mezlûm Ebdê rast dibêje, dê hew bi destê wî tê. Ji ber vê yekê jî dibên dema bê ew ê bêtir ev nakokî berbiçav bibin û divê em piştgêriya kesê bixwazin nêzîkbûna Kurda û em bi xurtî li wê hêlê bisekinin. Baş e, gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. Şeva borî agir bi kampa Waşokanê ket û di encamê de 50 kon şewitîn û jimareyek kes birîndar bûn. Jêderên xwecihî ji erkê re ragihandin ku di encama teqîna vaporeke gazê de agir bi 50 konê kampa Waşokanê ket û heft kes birîndar bûn. Kampa Waşokanê bêhtir ji 20 kîlometran ji bajarê Hesekê dûr e û tê de derderên Dêra Zorê û Reqqayê niştecî ne. Bavê zarokekî 15 salî ku ji aliyê çekdarên bi navê Ciwanên Şoreşger ve hatiye revandin ragihand ku hemû hewldanên wî ji bo naskirin û diyarkirina çarenivîsa kurê wî bê sûd bûn. Bavê zarokê 15 salî yê bi navê Îmad Mihemed Osman beriya çend mehan li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Ciwanên Şoreşger ve hatiye revandin û heta weke niha çarenivîsa wî ne diyar e. Bavê Îmad dema beşdariya xwe de di bultena Arkê de tekez kir ku tu aliyek nahêle ku ew xwe bigihîne Mezlûm Kobanê Fermandarê Giştî yê Qesedê û bi tenê berpirs dibêjin tu têkiliya wan bi Ciwanên Şoreşger re tune ye. Bavê Îmad di rêya Arkê re bang û hawara xwe gihanda rêxistinan û aliyên berpirs da ku kurê wî vegerêne. Da ku em zanyariyên bêhtir li ser şewitandina kampa Waşokanê bizanibin, zebera xwe dime cem min û çekgehanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi min re ye. Dara dem baş, sedemên şewitandinê çi bûn weke ku hate ragihandin, teqîna baforeke gazê bû û di encamê de 50 kon şewitiye. Ger ku bêhtir ronahiyê bike ser de çend kes bûne qurbanî, çend birîndar bûn. Jimara rastî ya kona çi qas bû ku hatine şewitandin kerem ka. Belê spas Zinar. Destpêkê yanî ev kampa ku hate şewitandin ew kampa Erîşayê li keve 30 kîlometr bakurî bajar başûrî bajarê Hesekê yê. Ew kamp yanî hejmara wan ser 30 konî hatî şewitandin. Wek yanî tiştê ku xwarina xwe çêdikin li ser papora çêdikin lê pirsgirêk çi ye yanî ew gaza tibê gaza baş ku ji sotemeniyê tê ew gaz tune ye yekcarna pirsgirêk çi ye yanî belkî li bajarê Hesekê jî ev tişt diyar e ne gaz papora ne gazê dişixulînin gava ku gaz peyda nabe ji xwe gaz gelkî peyda nabe li Hesekê ti gazxane taybet bi gazê tune ne ca ev derbider yekcarna benzînê de dixin paporê de benzînê dixin paporê de wek tu dizanî benzîn sivike zû tê şewitandin. Yanî mesele reqabet ser tiney benzîn zû tê şewitandin neagin papor pê kevin sedem ev e mesela ku papora ku ser benzînê dişixulînin ev yanî Yani ev vapora şewitê dare ev vapora teqî ku di encam de 50 kon şewitî bi benzînê pê xistibûn benzîn xistibûne tê de? Belê benzînê pê dixin ji xwe ev tiştaya yanî gelkî bela bûyî li bajarê Hesekê sedema ku gaz peyda nabe ya wê çawa bikin ya wê mazota sivik têxinê ew jî yanî giranê ji paporê ya wê benzînê têxinê. Benzîn bi rastî papor pê tê şixulandin rast e zû tê şixulandin lê benzîn sivik e yanî gava papor germ dibe helbet wê agir bavêjin. Yanî gelek tiştî wilo çêbûn bajarê Hesekê jî papor hatin teqandin. Başa dara derencam ji bilî şewitandina kona kes birîndar bû jimara çi qas û kesek bû qurbanî? Na qurbanî tune bûn ew yanî ew ê hatin veguhestin nexweşxana bajarê Hesekê bi sedema yanî ew hilkişandina dixanê yanî ne şewat hilkişandina dixanê bi bênkirina dixanê wilo hatin veguhestin li bajarê Hesekê ji xwe nexweşxana bajarê Hesekê jî daxuyanî derxist bi sernavê Doktor Sîno Enter Sîno inu yanî birînê wan birîn tune ne tenê wek dibêje ana yanî sedema dixanê ye ew jî yanî sivikin û rehetin yanî veguhestin îsafa wan ser nexweşxanê Zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê tu bi min re bûyî gelek spas. Temaşevanên hêja vê em gihiştine dawiya bultenê. Dawî de jî her şad û bextewar bin.